Çêlerindere verwanyama. Çima dipirsî ez xortim tu pîrî yar mala min. Keçê çima dipirsî ez xortim tu pîrî yar mala min. Bejna yarê sorgulî deşt û zozan xemilî evrê te xemilî de were ba min. Bejna yarê sorgulî deşt û zozan xemilî evrê te xemilî de were ba min. Cizîre Cizîre lo malê min Cizîre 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 lo malê min Cizîre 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 lo malê min Cizîre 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 lo emrê min Cizîre. Rastê wê katîre lo malê min Cizîre Rastê wê katoye lo malê min Cizîre Çû meskenê mîre bilo halê min Cizîre Çû meskenê mîre bilo emrê min Cizîre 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 bilo malê min Cizîre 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 bilo emrê min Cizîre. Zaxoya bilo malê min Zaxoya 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 bilo emrê min Zaxoya Rastê wê kaçoya bilo malê min kaçoya Rastê wê kaçoya lo emrê min Zaxoya Cizîre Cizîre bilo malê min Cizîre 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 bilo emrê min Cizîre. Hevalno dema me vêdê qediya. Ez spasiyê xwe ji hevalê xwe hevalê komê Şerîf ji bo ev stranên oqa xweşik nivîstîn. Ez ji bo spas dikim. Şêva bin xweş, xatirê we bi min xêr û xweşiyê de. Hüseyin al, Hüseyin. Güçlü alkışlarınız Koman İçtiman için. Belê hevala çawa bû? Hûn kêfxweş bûn gelo? Ka hûn ku derê ne hela wînim. Hûn kêfxweş bûn? Ka dengê we? Hûn kêfxweş bûn gelo? Belê carek dem dijim bi xêr û bi xweşî hatin. Şêşemîn Mîhrîcana Çanda Hunera Çanda Hunera Cizîrê. Belê. Özgürlüğe yürüyorlardı. Bu topraklardan Mir Bedirhanlar geçti. Musa Anterler, Seyit Rızalar, Şeyh Saidler. Bu topraklar özgürlüğe yazılıydı ve bir tarih Cizre'de akıyordu. Toprak alevlendiğinde, filizler tomurcuklarında, şehit mizginler, zilanlar, beritanlar yürüyordu. Özgürlüğe akıyordu Cizre. Ve Cizre bir tarihi miras aldı. Cizre'nin onurlu gençlerine, onurlu kadınlarına, onurlu insanlarına bir kez daha hoş geldiniz. Altıncı Cizre Kültür Sanat Festivali şehit mizginlere adanmıştır. Ve Cizre yıllardır tarihini korumaya devam etti. Memuzi'nin mirasını devralmaya devam etti. Ve Cizre tarih yazmaya devam edecek ve dünya Cizre'nin sesini duymaya devam edecek. Belê hevalo, me serî de gotibî hunermendê pir giring namedanin ji bo heve hatine ê stranê he stranên Kurdî ji bo heve ser vê dikê biqêrin. Lê belê berî vê çend peyam hene em ê va peyama bînin ziman. Belê ji berî her tiştê mêvanê ku nav me dane em ê wan anons bikin. Silavê xwe, silavê gelê Cizîra Botan em ê bi çepkê xwe û tilîliyê xwe ji we re rêkin. Hûn amade ne? Serokê Şaredara Cizîrê Birêz Mustafa Gören. Parlamenterê Şirnexê Birêz Hasîp Kaplan. Hûn ev qase ji Hasîp Kaplan hez dikin ma? Ev qase. Belê. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê a Herêma Şirnexê Birêz Baqî Katar. Cêgirê Şaredara Şirnexê Birêz Faîq Saltan. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê a Silûpiya Birêz Mutalîp Sakman. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê a Herêma Cizîrê Birêz Mehmet Nezîr Aqengîn. Yaw min ger Tirkî nizanim ha. Tirkiya tê nivîsandin me gortiye Kurdî. Me nû gort. Piçkê asteng me kişand heval no. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê a Herêma Mêrdînê Birêz Siyem Alperen. Alîkarê Serokê Partiya Aştî û Demokrasiyê Amedê Birêz Ahmet Gezer. Endamê Meclisa Partiya Aştî û Demokrasiyê Birêz Mehdî Perînçek. Serokê Şaredara Deştedarê Birêz Nûrî Akman. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiya Qoserê Birêz Ömer Torgut. Çepker Hevavalo. Alîkarê Şaredarî Elîhê Birêz Hamza Ayış. Alîkarê Şaredariya Silopya Birêz Abdulkerim Sönmez. Alîkarê Şaredariya Alîkarê Şaredariya Nisêbînê Birêz Ahmet Dîç. Cêgirê Şaredariya Qoserê Birêz Şerîfe Al. Havano çepke hene xurtin. Ka çepke neve. Ka tilîliye dayîka. Heve. Serokê Şaredariya Bajarûka Stilîye Girêdayî Nisêbînê Birêz Zekî Kavak. Cêgirê Şaredariya Dêrgulê Birêz Ömer Koç. Şaredarê Tilqebînê Birêz Sînan Uysal. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiya Hezexê Birêz Niyazî Çevrim. Cêgirê Şaredariya Hezexê Birêz Selahattin Acar. Cêgirê Şaredarê Gundikê Melê Birêz Mustafa Toran. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiya a Herêma Elkê Birêz Abdulkerîm Ataman. Serokê Partiya Aştî û Demokrasiya Qilebanê Birêz Yunus Yürek. Serok Şaredara Qilebanê Birêz Fehmî Yaman. Serok Şaredariya Elkê Birêz Yusuf Temel Esim Mirsa vê derê. Tam da dest xameşî. Vê derê. Belê. Komela Xwendekarên Şirnexê endamên Ameda ne çepkê xwe ji bo re mehmanê me hevalo. Lê belê lê belê carek dî taybetmendiya Yusuf Temel ji bo çepkê xwe tilîliyên geş. Spas. Belê niha jî mêvanê Nameda Hevserokê Partiya Aştî û Demokrasiyê Birêz Selahattin Demirtaş! Belê em ê we bixwazin ser dikê lê belê lê belê tenê me gavê silavên gelê Cizîra Botan ji we re rêkin nav me dane. Belê. Ji bo silavê xwe em çepkîk dî xur ji we re rêkin. Önlerin sesini duyuyoruz. Fakat arkadan sesler gelmiyor. Biz bütün elleri görebilir miyiz arkadaki elleri? Şöyle güçlü bir zılgıt istiyoruz. Cizre. Hazır mıyız? Mesajlarımız var onları da okuyalım. Aynı tarihlerde yurt dışında bulunmam nedeniyle katılmadığım için üzgünüm davetinize. Teşekkür şahsınıza ve tüm katılımcılara selam saygılarımı sunarım. Emine Ayna Diyarbakır Milletvekili. Yoğun programlarım nedeniyle düzenlemiş olduğunuz festivalde aranızda bulunamadığım için üzgünüm. Sanatın ekonomik, kültürel, bireysel, toplumsal ve eğitimsel işlevlerinin hayata geçirilmesi bakımından önem taşıyacak ve 6. Cizre Kültür ve Sanat Festivali'nin daha uzun yıllar sürmesi dileğiyle tüm katılanlara selamlarımı sunuyor, kolaylıklar diliyorum. Ertuğrul Kürkçü Mersin Milletvekili. ...12-15 Mayıs 2012 tarihleri arasında altısını düzenleyeceğiniz Kültür Sanat Festivali'ni selamlıyoruz. Barto Belediye Başkanı Gülşen Değer. Dergûşa zimanê Kurdî ango Cizîra Botan hem di dîroka Kurdan da hem jî di dîroka Rojhilata Navîn da di warê çand, huner, astrolojî, fikir, îlm û di hemû qadan da bi civakê de tim bûye xwedî cihê giring e. Ev bajarê me yê qadîm ye ku Melayê Cizîrî, Îsmaîl Ebolîz, Celadet Alî Bedirxan, Kamuran, Miqdad Bedirxan di hembeza xwe de xwedî kirine û şexsiyetê navdar mîna Ehmedê Xanê û Feqiyê Teyran di medresa xwe de perwerde kirine. Dîsa ev bajarê me yê qadîm malxwediya gelek şaristaniya û dewleta kiriye û ji her şaristaniyekê gelek berhem û çandeke dewlemend wergirtiye. Li gel vê cihê xwe yekê dîrokê li cem hemû Kurda wek kaniya zimanê Kurdî tê nîşankirin, di govenda zimanê Kurdî de tim bûye xwediya şerefa sergovendiyê. Mîrîcanekê bi vî rengê ya ji bo 15 Gulanê roja ku kovara Hawar di sala 1932 an de ji hêla yek ji zarokên serbilind ya Cizîra Botan Celadet Elî Bedirxan ve hatiye weşandin, tê lêdarxistin, gelek bi wate û bi rûmet e. Celadet Alî Bedirxan ji yên ku dibêjin zimanê Kurdî tune ye, zimanê Kurdî nikare bibe zimanê nivîskî. Rê bibe amadekariya elfebaya Kurdî, bersiveke herî xurt daye gelê Kurd xurtkirina tifaqa netewiya nexweyî wê lê vê gavê berî niha 79 sala ji bo sazkirina yekitiya netewiya ziman hatiye avêtin xwedî derdikeve. Partiya AKP mîna wan partiyan berî xwe ji di polîtîkayên înkar û asimilasyonê de israr dike. Pardevkên AKP bi gotinên mîna zimanê Kurdî ne zimanê şaristanî ye, niyeta di mejiyê xwe de derdixin holê. Ez dixwazim ji wê Serokwezîr Erdogan yê ku berê niha çend roja îdia kiribû ku qet peyva yek ziman bikananiye bipirsîn di nav de parlamenter, şaredar, endamên meclisa şaredariyê û endamên meclisa giştî ji heyî bi sedan siyasetmedarên Kurd yên girtî dixwazin zimanê zikmakî xwe biparêzin. Çima mafê xweparastina bi zimanê zikmakî tê astengkirin? Ji ber axaftina me ya bi Kurdî girtina mikrofonan di salonên dadgehê matefora polîtîka înkara asimilasyonê ya hemberî gelê Kurd e. Li hember vê zihniyeta serdestan ya ku ziman çandê gelê Kurd tune dihesibîne ev mîhrîcan wê bibe bersiva herî xurt. Ez bi van hesta li ser navê hemû hevalên xwe yên zindanê gelê me bi rûmet, rêzdarî û hezkirin silav dikim ji girtîgeha Mêrdînê parlamenter.